Bi hilkefta 36emîn salvegera koça dawî ya bavê netewa gelê Kurd Barzaniyê Nemir û bi amadebûna hejmareke mezin ji xelkê devera aliyan û bi bengewaziya Encûmenê Xocihî a Encûmenê Niştîmanî Kurd ya 40 axa û aliyan ya bi navê Pakrewan Nisredîn Birhik li gundê Kêşikê ahengek berfireh hat pêşkêşkirin. Tevgera Kurd Sûriya û rêxistinê sivîl û rêsipî û maqûlê Kurda. Xelkê kêşka rengîn û canfida em xêrhatina we dikin em bi navê Encûmana Xwecihî ya devera Aliya ya Pakrewan Nisredîn Birhik. Ew rojekê jî xwe nedane paş ji xebatê. Ji bo navê ne cihê îhtîram û teqdîrê li cem her Kurdekî ji ber ev tarîx nayê windakirin. Tarîxa Rehmetiyê Birzanî tarîxeke muşerref e. Her Kurdekî li her cihekî li dinyayê pê ser bilind e. Ji bo navê ne em bêjin sed rehmetî li gora wî ne bê. Em jî weke keçê Kurd em îro hazir bûn koçberiya 36a de ya Berzaniyê Nemir. Em soz didin ku em bên li ser rêya wî û ku em bi her sal û her berdewamî bikin vê tişta ha ku em jê re weke îro ku em hazir bûn em jê re hazir bibin. Em soz didin û her soza me li cihê xwe bimênê ku em bimêne dilê me de û bimêne dilê Kurda hemû kat. Bi navê Encûmena Îştîmanî, Encûmena Xwecihî ya Bajarokê Şelaxa, Encûmena Şehîdî Nusredîn Rehîm, şehîdê gotina rastiyê, em îro bîraniya wî natênin, 36 saliya wî na beranîna Bêrzaniyê Nemir, ku îro sînor bi xwîna xwe hilandin, ev keda wî na em dixwin, bi rastî jî ti carî jî nedigo Kurdistana Başûr û Bakur, digo Kurd û Kurdistan. Ew hêviyên wî her û her dixwest ku Kurdistana Rojava yek bê û tevgera wî jî yek bê. Îro carek dî serokê hêja, serokê netewî Kak Mesûd Berzanî carekî dî bi wê rolê dewra bavê xwe wê dewrê radibê û bîr û baweriyê wî her demî hiş û sewdanî wî li ser Kurdê Rojava, li ser muanata Kurdê Rojava ye. Daimen dixwaze Kurdê Rojava yek bin. Mela Mustefayê Barzanî rolek xwe ya taybet heye li ser hemî kesî û nexasim li ser kesatiya Kurd û civaka wê di Rojavayê Kurdistanê de. Bo wê jî ev bû 36 sal ev bîranîn tên bikaranîn. Barzan Hisên gundê Kêşikê, Ark.